بەرپرسێ ئۆفیسا پەیوەندیە نیشتمانی و ئەندامی کۆمیتەیە ناڤەندیە پارتیا دەموقڕاتە کوردستان سووریا سەعید عومەر گوتکو پارتیایەکی تیا دەموقڕاتیک پێدێ di krîzeka Kurd de ye û nizana wê çawa xwerizgar bike. Umar di daxuyaniyeke taybet de ji bo Rojnameya Kurdistan di hejmara 601 de got ku diyar û eşkereye çendîn pêdê ketiye di krîzekê de û ev yek wateya ji destdana wê ya cemewrî ye ango berê xwe dide paytextan da ku xwe ji vê krîzê rizgar bike. Umar her wiha got ku pêdê tu rojan berjewandiya Kurdan nedaniya berçavên xwe û hîn fermanên xwe ji Qendîlê dibe. Her hewla nîzîkbûneke Kurdî ber avêtî dike. Her wiha got ku ji ber vê yekê ez van daxuyaniyên jî serkirdeyên vê partiyê dûr naxim û got ku pêşmergeyên roj bira û zarokên me ne û pêşmergeyên roj bilhevkirineke navdewletî û bi serpiriştiyeke rasterast jî Serok Mesûd Barzanî dê berevaniyê di ber welatê xwe de bikin.